Belê ji bom herin merasîmê şehîd Ziyad û rêhevalî wî nûçeghanê me Mihemed Mistefa ji Kobanê bi me re ye. Mihemed Mistefa dema we baş be. Atmosfera gel li wê dera pêşwaziya gel ji bo kerwanê şehîdan bi çi rengî bû, peyamê wan çi bûn? Belê dem baş ji bo ji bo temaşevanan yanî bi rastî li vê derê li şehîdliga Şehîd Dicla bi sedhezaran ji gelê Kobanê û gelê Efrînê ku li vê derê dimîne her wiha ji gelên ji herêmê din yê Bakur Rojhilatê Sûrî îro li vê derê amade bûn ji xwe beriya çend kîliyan ku êdî merasîm bi dawî bû û cenazeyên şehîdan êdî ku bispêrina axê. Niha di van kîlan de hîna jî gel li vê derê wekû pişme ji xuya dike. Yanî hîna li şehîdligê şehîdliga Şehîd Dicle mayê. Yanî bi rastî merasîmekî gelekî heybet û ji xwe me bi awayekî zindî bi temaşevana re parve dikir di dîmenan de jî xuya dikir. Yanî şehîdliga Şehîd Dicle bi temamî hate dagirtin ji gelê Kobanê û gelê Efrînê ku li vê derê dimîne her wiha ji gelek Kes ku ji herêmê din ê Bakurrojhilatê Sûrî hebûn ji xwe hevserokên yên Rêveberiya Xweser ê Bakurrojhilatê Sûrî jî li vê derê amade bûn. Yanî bi rastî merasîmekî gelekî heybet hate çêkirin. Ji xwe gelek axaftin jî hatin kirin di merasîmê de ku behsa berxwedaniya ku li Şêx Mesûd hatiye kirin bi taybet komployek ku li serî Şêx Mesûd û taxa Eşrefiyê de çêbûbûn ku bi taybet destê dewleta Tirk a dagirker di nav vî şerî de hebûn. Bi taybet şervanên hane ku di nav wê berxwedanê de amade bûn her wiha rojnamevanê ku Rûmet Cîloyê ku di wê berxwedanê de amade bûn ji gel re behsa vê yekê kirin li vê derê ku çawa êrîşekî giran ser wan de dihat çawa bi tang û top û bi Balafirên bê dron bê pîlot yê dewleta Tirk a dagirker ku yekser destê dewleta Tirk di nav de hebû êrîşekî berfereh li hemberî Şêx Mesûd û taxa Eşrefiyê pêk dihat. Taybet behsa binpêkirinên hane ku derheqî welatiyên wa her du taxan de pêk dihat ku dihatin kuştin ku davêtên kolana ji bo ku moralê şervanan bixine lê dîsa bi îradeyekî xurt ku her li hemberî van komên çete li hemberî van balafirên bê mirov li ber xwe didan û heya kîliya talî bi taybet behsa qehremantî û lehengtiya ku fermandar Ziyad Heleb li wê derê pêk aniye behsa wan yekan kirin li vir jî soza berdewambûna vê berxwedanî ku li ser Şopa Fermandar Ziyad Heleb wê li vê derê carek din bi taybet wekû hêza ewlehiya hundirî vê derê soza xwe nû kirin ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku em ê çeka wî li erdê nehêlin. Xeta berxwedanê, xeta qehremantî ya ku wî da destpêkirin li wê derê wê her berdewam bibe wê ti carî jî ne dewleta Tirk ne jî van komên çete bikanibin vîn û îradeya vî gelî bişkînin wê her Berxwedan berdewam be. Carek din bal bikişînim ser vê mijarê bi rastî jî îro merasîmekî heybet bi sedhezaran ji gel li vê derê amade bûn di pêşwaziya cenazeyê şehîd. Fermandar Ziyad Heleb her wiha ku sê şehîdên din jî li kêlek Fermandar Ziyad Heleb hebûn ku ew jî şehîdên berxwedaniya taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê bûn, ew jî li vê derê hatin oxirkirin. Îro her kes li vê derê amade bû, bi taybet wek ku bajarê Kobanê li vê derê temahî jiyan hatiye rawestandin ku giştî dîkan kar hatiye rawestandin. Her kes li vê derê bû, her kes li vê derê ku şehîdên berxwedaniya Şêx Mesûd û Eşrefiyê oxir kirin bi taybet şehîd Ziyad Heleb û bi taybet di saetên sibehê de jî ku gel li vê derê amade bû ji xwe hatibû ragihandin ku merasîm wê di saet duwanzdan de be lê gelê Kobanê û gelê Efrînê yê ku li vê derê dibînin ji saetên sibehê de li şehîdligê amade bûn û bi taybet ji bo oxirkirina şehîd Ziyad Heleb ku hene bi def û zirneya Efrînê hate çêkirin bi vî awayî bi çanda Efrînê ku hate oxirkirin.